Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ya Rabbi, أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك ولا تجعلنا عن طاعتك من الغافلين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Roja qiyametê her însan, her cin wê di huzûra Xwedê Teala bisekine. Ji ber çê cin û însan? Cin û însan mukellef in bi taetê. Ana heywan tu îbadet ji wan nayê xwestin. Milayket tu îbadet ji wan nayê xwestin. Bêguneh in. Însan û cin roja qiyametê ji başa bigira heta nebaşa, ji ewliya bigira heta însanê wek me wê di huzûra Xwedî Teala bisekinin û Xwedî Teala bi wan re peyivê. Xwedî Teala bi wan re peyivê îmtîhana Mezin ew e. Di wê roja qiyametê Xwedî Teala Ezze we Cel çar pirsa ji însan dike. Çar pirsa. Ana însan ku îro îmtîhanek hebe, sinafek hebe, bê filan kes îro sinafa ta ya filan madê ye. Eger tu şofêr bê sinafa te ev pirsê ha bê ji te re werin. Wê însan bê mala te ava wê derhal de wê cewabayê hazir bike. Roja qiyametê jî pirs belî ne. Her çar pirs jî pêxember gotine çi êne kirin ji we cewabayê hazir kirin. Tabî cewabayê nake ne mirov ezber dike ya mirov ji ber dike. Cewabayê nake mirov îro sax peyde dike di hundirê xwe de. Xwedê Xweda Ezze we Cel em dê xatirî wî bêjê Eleyhi selatu we selam La tezalu qedema ebdin yewmel qiyame hetta yus'ele an erba. Roja qiyametê ne avoqat heye, ne qadî heye. Qadî Xwedî Teala ye. Avoqatê te, muhamiyê te ê te biparêzê tu yî. Çi ji te tê bike. Xwe mudafaa xwe bike xwe sawirmîş bike bêje. Ê ku li te mukur werin destê te ne û nigê te ne û cildê te ye. Ev li xwediyê xwe mukur tên. Nikayê derewa jî bike. Xwedî Teala Ezze we Cel weke hedîsa şerîf çar pirsa ji însan û cina dike. Pirsa ewil An malihi fîma iktesebehu we fîma enfeqehu. Bijê te ev malê ha te çawa anî, ev malê ha te bi ku de lê xist. Helal bê jî ev pirsa û heram bê jî ev pirsa. Subhanallah. Pêxember digot şî aleyhi selatu weselam. Digo malî welid dunya Digo çî min dunyayê ve heye yanî dinya min çi ji dunyayê dixwazim Digo fî helalîha hîsab fî heramîha îqab Got helal de mê hesab bîne ya sitar û fî heramîha û di heram de jî ezab heye yanî her xilasî tune ye. Tu ne ji helal xilas bî ne heram xilas bî. Pirs roja qiyametê pirsa ev pirsa. Te ev malê ha ji ku anî û te bi ku derê xist? Xwedê Teala tabî zane. Xwedê Teala Ezze we Cel çi me dibêje? Çi me dipirsê? Ma nizanê. Îro qadiyekî bigirê. Kerib xê hepsê de bêgo wî nak îfadeyî bistênê na îfadeyî bistênê. Ji bo wî ê çêwrê de edaleta Xwedê Teala bînin. Pirseke pir baş. Ji bo ew dibê we erda min qiyametê. Xwedê Teala zanê. Û zanê ku çi kiriye û cewabayî zanê ji bo wî Xwedê Teala dibêje Wela yezlimu rabbuk eheda. Gotiye zulmê kesî nakim. Îfada xwe bide. Îfada xwe bide. Vêca ew ê di wir de ji bo wî zalimê Xwedê Teala adil e. Hukmê Xwedê Teala hukmekî wek heviyê ferqê naxê de nabê wela zulm kir hê mehkeme bira hepsê. Filan kes kete hepsê de deh sal e neket hepsa de hena hê mehkeme nekirina. Na ev cem Xwedê Teala tune ye. Ya duwa cewaba duwa jî ku ev însan bêtir hetka wî herê. Ji bo xatirê ku ev însanê ku heqê wî hatî xwarin bê elhemdulillah heqê me giha ma. Ya Rabbî ya Rabbî ji te memnûn heqê me giha ma. Wextê îro însanek yek tê kuştin, wextê ku ê qatil dikujin malbata wî bê bênav fereh dibe. Vêca ew ê di roja qiyametê bê ya Rabbî malê me xwariya ya Rabbî heqê me giha ma. Te mehkeme kir, tu heqê me jêr nehişt me qebûl e ya Rabbî. Ebu Bekr Sidîq radiyallahu anhu bêje xizmetkarkî wî hebû. Gurokê çû ji yekî re sihir çêkir. Xizmetçiyê Ebu Bekr. Fal vekir. Fal ma fal vekir wekî berê falat vedikin wela hilqa riya rêk pêşiya tê û halo çi bikiş derewin. Fal heram e. Rabû falek ji yekî re vekir, xwediyê malê jî xurme danê. Hat raşte xurma da Ebu Bekir, Ebu Bekir birçî bû, xurma xwe da qurtand. Xulamî got ez benî, got heram te nepirsî ev xurma em ji ku anî? Got te ji ku anî? Wele hal û mesele ya. Destê xwe halo hilda. Avête got bera. Xwarina beriya rokê jî avêt. Ya star. Biner. Biner xurmek bû. Ev ya got qurban. Got te xwarina şît avê de xêr bû. Got wallah. Ew der neket man ser rihê xwe pêr derxim. Rihê xwe. Îro na. Îro nîn ev çi ya. Ev bêz malê vî bixwim. Hezretî Elî dibêje her ummetek pûtekî wî heye û pûtê ummeta Muhammed mal de ye. Yanî koletiya mal bikin. Ev roja qiyametê wê mal hesabê mal ji te re bînin. Ya star wê cewera hetka mirova dirî. Îro însanekî mirov dibine mehkemeyê dixine cêbê de mirov ya çiqa kêmanî ye di nav alemê de. Îca ewqa ewliya, ewqa pêxember, dê û bavê mirov, mirov bînin. Ya star, ya ne rezalet. Yâzu billah. Selam. Ya dua aleyhissalatu vesselam Li Xwedê Teala Ezze we Cel te xortaniya xwe çi derbas kir? Bê tu xort bûyî te çi kir ji min re? Heta tu ser xwe bûyî te çi ji min re kir? Subhanallah. Got nêkî got çi me tu mêj nakê got heta ez mezin bim. Got heta ez mezin bim. Got mezin bû got çi me tewbe nakê got heta bizewicim. Got zewicî got çi me tu tewbe nakê got heta zarokê min çî bin. Got zarokê çim got heta ez xetiyar bim. Got negiha. Vê ewkê bêjê Malik bin Dînar dibêje Inne eqwamen xeracû mined-dunya bila tewbe. Bi inne eqwamen elhethum emaniyul mexfire hetta xeracû mined-dunya bila tewbe. Bêje însan jî hene hingî ku Xwedê Teala rehma wî pir e digot mirin bê tewbe. Wellahî me hin dîtine mirina nikarin bêjin eşhedû en la îlahe îllallah. Iyadu billah hê em ser xwe xortaniya ha. Hezretê Hezretî Bîlal radiyallahu anhu xort bû, diraşt newê tehtê ser singa wî danîn, got bes bêje Hubel, nedigot digot Ehed. Got bê Hubel digot Ehed. Zeyd ibn Xebîb ibn Udey radiyallahu anhu got girtin kafira û girtin berî bikujin Ebû Sufyan got ez nav wa de me berî got bê musulman. Xort bû emrî 18 salî bû. Got ya Xubeybê kurê Udey got ana tu dixwazî Muhammed çûra te de bê vê eziyetê bînê û tu li mala xwe nav zarokê xwe de bê. Got, Tu dixwazî ana Muhammed me bigirtana û bikuştana û tu li mala xwe bana. Û şûr kişandine û tazî kirinê bikujin yanî. Got wallah berê ez bim silavên pêxember bikin eleyhi selatû weselam. Got ez xwe û zarokê xwe bi qurbana pêxember bikim eleyhi selatû weselam. Got bila mûk serê pêxember nekevê. Rabû Ebû Sufyan got aa. Ku min ti hiskirin wek hiskirina hevalê Muhammed ji Muhammed re me dîtî. Canê xwe fida dikin xort bûn. Subhanallah. Roja qiyametê pirsaniyê vê xorta hebe. Cewabayê min hazir kiriye na. Bînin xort nehre ne rojî, ne li mêj, ne îbadet. Sibê mezlûm li halê ya vê çê. Pirsasiya wa an umurihi fîma efnah. Te emrê xwe çi de fena kir? Yekî ehlê Xwedê Teala emrî 80 salî bû. Got xwe ji dîwar avête erdê. Ku ê dorayî man ecêbmayî got tu kalî te çawa xwe avête erdê û lingê te neşkest. Zanê got çê? Ev lingê te çawa neşkenandin? Neşkestin û te xwe avêt çar mitr. Got ya cemaet got xwe tê ez xort bûm got ev lingê min ez neçûme derê pîs. Min qurban kir ji Xwedê Teala re, Xwedê Teala îro jî lingê min ji min re saxlem kirin. Yew ki gelek însan emriya dibê no tijî hê ser xwe ne. Li camiya ne û naçin heşa derê pîs, naçin derê ku Xwedê Teala jî nerazî. Ew vêce xitiyar dibin Xwedê Teala Ezze we Cel wa rezîl nake. Pêxember dibê çi sallallahu aleyhi we sellem? Bêje xêrtir xortê we xwe wek xitiyara bikin. Xortê we ê baş xwe wek xitiyara bikin. Çilo mana wê? Yanî dilê wan ne bi dinyayê ve bê, giran nebên, gotinê wan giran nebên, ê xitiyar gereka giran nebê, ê xitiyar gereka derê pîs nemeşê, gerek rizra heram nekê. Xitiyar bûye. Bêje pêxember dibêje ew xortê xwe wek xitiyara bike, bêje Xwedê Teala jê hez dike. Û pîsê we Resûlê Xwedê Teala gotiye we inne Ve şerri kuhulikum men teşebbehe bi şebabikum. Bêjî en pîs xitiyarê wek wek xorta bikin. Wek xorta çi? Çekê xwe û peyvê xwe û meşa xwe û ji nûka vêca tengalê pîreka bikevin em wek emrînek 17 salî bê emrînek gihaya şêstî iyadu billah hav emrê han emrê rezîliya. Emrê rezîl ev e. En însanê rezîl wê ji emrî wî bigiha dawî de û heya wî ji Xwedê Teala Ezze we Cel nebe. Pirsiyarê vê emrê ha bê. Ev sê pirs. Ya çara Xwedê Teala Ezze we Cel wê bêjê te alim bûyî. Çima ew tiştê ku ser pêxember hatiye eleyhisselatu weselam di Quranê re mide te ji alemê re negot? Çima tiştê helal te negot helal e? Çima heram te negot heram e? Heta wa pêxember bê çi eleyhisselatu weselam? Bêjê ez zanim ê ku ewil ji cehenemê diçewitê kî ya? Ku kî ye ku yekî alim e. Ya star. Go çawa berê destar hebû haşa ker dora destar dizîvirî û ewê alim jî li dora cehenemê dizîvirê di cehenemê de bêjê hêr û rêvî derketine erdê de qetiya na. Ehlê cehenemê dibêjin tu alim bûyî, tu mamoste bûyî, tu xoce bûyî, tu cehenemê çi dikê li vir? Ya te çi ya? Zanê got çi? Bir azana şerîf. Kurtayî got, Xuya bû min digot, min nedikir. Mir digot ku bi ilmê me bike, bi emelê me neke. Na ya bû na. Wextê ku ez bi gotina em emelê te jî nakim. Beriya çendakê min got, beriya sê şeva camêreke sund xwar ku melaka ku 25 sala melatî kiriye, vî çiqas mala alemê xira kiriye vîna û digot, digot mêj ne ferda. Mêj ne ferda. Evî însanî got ev 25 sala çi mêjê dike? Ya sibê dike û eşayê dike û meşê alemê. Hav însanî halo dibêje nîv alim alem ji îmanê dixin û nîv dixtor alem ji can dixin. İyazû billah. Vêca pirsyariya mal wê bê helal bê heram bê. Sohbeta me îro dersa me li ser çar sualê roja qiyametê. Malê te te ji ku dê anî te bi ku de lê xist? Ev yek. Te xortaniya xwe bi çi de derbas kir? Te xitiyarbûna xwe çi de te derbas kir? Ya dawî vêca Xweda Ezze we Cel pirsyariya ilmê xwe tiştê ku min gotî te kir pê nekir. Te.